Serdar yanî ji xwe peymana ku di 29 Çelê de hatiye ragihandin ku gelek xalê wê bi hev hatine girêdan yanî mirov nikare xalekê ji xalekê cuda bike çingî ku hemû xal hev temam dikin heger xalek bi ser nekeve yan encam negire di navbera her du aliyan de dibe ku bandorê li ser hemû xalan bike çingî ku berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî jî behsa gelek xalan kir ku heta niha hikûmeta demkî ku li gorî wê tu tevger nekirî yanî behsa di sê çar xalan kir. Yanî heger em vegerin xala leşkerî ku ev gava duyemîn e ku di hundirê vê xalê de ku tê avêtin ya destpêkê ew bû ku berî du rojan li ser riya Abyad yanî riya ku ji başûrî Hesekê hema bêjin bakur başûrî Hesekê ku dikeve berê xwe dide Reqa û Tebqayê yanî li ser vê riyê ku hêzên hikûmeta demkî yên ku nêzî bajarê Hesekê bibûn wan xwe paş de vegerand her wiha hêzên şervanên YPG'ê yên ku li eniya pêş jî şûna xwe radestî şervanên yan jî hêzên ewlekariya hundirîn kirin heman heman gav jî li ser riya Şedadê hat avêtin. Di heman alî de jî ji aliyê wan ve jî ew hêzên hikûmeta Şamê yên ku li Mêlebiyê tê zanîn ku derdora di du heta sê kîlometre li başûrê Hesekê ye, wan jî xwe ji wan xalan vekişand lê îro gava duyemîn bû. Serdar li ji du milan ve her du aliyan xwe ji eniyên pêş kişandin. Bi taybet heger ez behsa bikim riya Til Birak, Dema ku mirov ji sifeya diçe Til Birak yanî derdora bêjin hema 4 kîlometr nêzî Til Birakê şervanên YPG'ê li wê de rabûn. Şervanên YPG'ê li gorî peymana di navbera her du aliyan ku hatiye ragihandin wan xwe paş de vekişand û li şûna xwe jî hêzên ewlekariya hundirîn bi cî kirin. Her wiha ew şervanên ku xwe paş de vegerandin tê zanîn li gorî peymanê dê Sê lîwa li bajarê Hesekê bên avakirin yanî herêma Cezîrê bên avakirin. Ev şervan ji nû ve xwe belav dikin û li gorî deverên ku ji wan re hatine destnîşankirin weke em bêjin Kewke ye, weke em bêjin Îstîreha Wezîr e, weke em bêjin Qesrikê ye, Tilbênder e. Yanî hêzên ku ji wir hinekî ji eniya pêş xwe paş de vekişînin Ew ji nû ve tên belavkirin li gorî peymana ya di navbera her du aliyan de. Em vegerin riya Şeddadê bibûre riya Kampa Holê yanî riya ku ji çarxereya El Xezel ya ku berê xwe dide Kampa Holê ew rê jî tê zanîn ku nêzî hev bibûn. Şervanên YPG'ê ew şûnên eniya pêş radestî hêzên ewlekariyan Ewlekariya hundirîn kirin, asayîşê kir. Li milê din jî şer hêzên bi ser hikûmeta Şamê wan jî xwe ji milê Holê û gundewarên wê bi tevayî kişand û paş de ber Şedadê ve derketin. Yanî ev diyar e ku ev xala leşkerî diyar dibe ku li herêma Cezîrê mirov dikaribe bêje yanî heta gavekê astek baş birêve biçe. Ji xwe eger em vegerin Kobanê Mihemed Mihemed beriya ku Mihemed beriya ku em derbazî Kobanê bibin Mihemed beriya ku em derbazî Kobanê bibin bi taybetî di hevpeyvîna te ya taybet ya li gel Ferhat Şamî de jî ev yek te pirs kiribû ev aliyên leşkerî ji bo wan hatine diyarkirin vekişîna wan wê îro bi awayeke giştî biqede yan na. Ango weke pirsa dikê din ez ji te bikim. Niha ev hêzên hikûmeta Şamê ya demkî çi qasî nêzî bajarê Hesekê ango em bijîn sinorê parêzgeha Hesekê ne? Serdar ji aliyê başûrî Hesekê yanî ji milê riya Şeddadê û riya Al Abyad yanî mirov dikare bêje zêdeyî 40 kîlometr dûrî bajarê Hesekê ne. Her wiha ji aliyê rojhilat jî tu dikarî bêje bêtirî 30 heta 40 kîlometr yanî tê texmînkirin ku hema hawirdor li derdora 40 kîlometre ku ev hêz bi taybet em behsa hêzên leşkerî bikin, em behsa hêzên hikûmeta Şamê bikin yê ku bi çekên xwe giran nêzî bajar bibûn li gorî peymanê li gorî gavên ku hatine avêtin. Tê texmîkirin ku derdor 40 kîlometr derbas dikin, bi taybet li milê başûrî Hesekê yanî Umm el Midfa, dibe ku Umm Midfa her kes dizanibe ku derdora 50 kîlometre. Li gorî agahiyên me ku ev hêz, hêzên ji başûrê Hesekê vekişiyan ser riya Abyad xwe li Umm el Midfa, Umm Midfa jê re dibêjin yanî li wan deveran xwe bi cî kirine. Her wiha li milê riya Şedadê jî hêzên ku bi ser hikûmeta Şamê yên ku xwe paş de vegerandin ji Şedadê jî derbas bûne. Yanî texmîn dikim bêtirî 40 kîlometr dûrî bajarê Hesekê ne. Mihemed niha cihê ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê xwe jê vekişandine, bi awayeke giştî asayîşa Rojavayê Kurdistanê lê bi cih bûye. Belê li gorî peymanê asayîşa Rojavayê Kurdistanê li şûna xeta di navbera her du hêzan de yanî xetên ku şervanên YPG'ê lê bûn, hêzên Qesedê lê bûn, li şûna wan ew hêz bi cî bûne. Him li Başûr, him li Rojhilat, him xeta em bêjin riya Abyad, him riya Şedadê, him riya Til Birakê. Yanî hêzên ewlekariya hundirîn asayîş niha nêzî Til Birakê derdora 4 kîlometre. Li gorî ku em gihaştênê ew bendê kontrolê yê ku herî dawî hêzên ewlekariya hundirîn Li riya Sifeya û Til Birakê gihaştê, hema bêjin sê kîlometr heta 4 kîlometr nêzî Til Birakê ye. Ji xwe li gorî ku hatiye zanîn jî li gorî asayîşa berpirsê asayîşa Hesekê ku ji me re da diyarkirin Mehmûd Xelîl ku li Til Birakê niha hêzên ser hikûmeta yanî hêzên ewlekariya hundirînê yên hikûmeta Şamê niha li Til Birakê ne. Belê. Mihemed pirsa herî dawiyê jî tişta ku te herê de jî weke pirseke herî dihat mereqkirin her kes li benda bersiva wê ye te ji Ferat Şamî kiribû lê hema têkildarî wê yekê ez dîsa jî ji te re bêjim an jî ji te pirs bikim. Niha têkildarî rewşa dîlgirtiyan agahiyeke nû heye yan ku em bêjin hîna jî ji bo wê yekê danûstandin dewam dikin? Serdar yanî ne tenê ew ji xwe min got gelek xal bûn ku heta niha wek şek û guman li ser hene ku yek ji wan ew dîlên ku destê her du aliyan de li gorî berpirsê navenda ragihandinê ya Qesedê Ferhat Şamî ku komîteya ku di navbera her du aliyan de hatiye avakirin tevî ku ew ew komîte serdana her du aliyan kirin yanî ew dîlên ku di destê her du aliyan de ji aliyê komîteyê ve hatine dîtin û hatine şopandin û hejmara wan jî hatiye ragihandin di destê her du aliyan de ye. Lê ku diyar bû diviya ku roja derbasbûyî bû ew pêk bihata yan berî wê jî bû. Lê di encamê de heta niha jî got ji aliyê hikûmeta demkî ev yek weke paş weke em bêjin yanî ji nedîtî ve hatiye dîtin yanî weke paşguh xistine ev jî dilgiraniyek li cem aliyê bi taybet yanî berpirsê navenda ragihandina Qesedê ev got ev cihê dilgiraniyê ye û got hêviya me ew e ku bi rastî yanî hikûmeta demkî li gorî ev peymana ku hatiye ragihandin ku di nav de xala sereke ew e ku dîlên ku destê her du aliyan de pêwîst e ji her du aliyan bê berdan. Ji xwe bi taybet behsa yanî behsa Kobanê kir, behsa ew dorpêça ku li Kobanê kir ku heta niha jî Hîn hêzên hikûmeta demkî ya Şamê xwe ji dor Kobanê nekişandine. Hîna Kobanê dorpêçkiriye. Ev jî gelek şek û guman çêdike û pêwîst e ku li xwe vegerin, li peymanê vegerin. Ew peymana ku hêzên navdewletî pê garantiya wê didin, divê ku rê jê bê vekirin da ku ev peyman cihê xwe bigire. Belê. Mihemed Badrî nûçeganê me ji nava Hesekê têkildarî xalên peymanê û li ser erdê tişta ku diqewime, Agahiyên dawiyê parve kir. Mihemed ji bo beşdarbûna te gelek gelek spasiya te dikîn.